ای فلک با تدنالم شاوکو جەژن و شۆڕشên کوردی بوونە میرات و çanda evî gelî, di qada hunerî de jî Mihemed Şêxo bûye sîmbol û pîrozmendiyeke pir bilind. Rêya Evdalê Zeynikê, Şakir û Kawîs Axa Şopand lêbelê li gorî derfetên pir kêm, nûjenî û rengekî bilind li hunera Kurdî bar kir. Di sala 1947 de li gundê Xecokê başûrê bajarê Qamişlo ji dayîk bûye. Mihemed Şêxo di dibistanê de pir jê hatî bû. Lêbelê di malbateke xizan de rabû, ji lewra pirî caran bi bavê xwe re avdanî dikir. Hunermend Mihemed Şêxo bi zanebûn dest bi hunera xwe kir, destpêkê xwehînê alfabeya kurmancî kir, dîwana cegerxwîna bi navê Prîsk û Pêt baş xwend û bi rêya radyoyên wê demê li hemî hunermendên Kurd guhdar dikir. Anku paşxaneya xwe ya hunerî dagirt, têr û tîr bû û paşê dest bi hunerê kir. Di dawiya salên 1960 û destpêka salên hefteyî de li Libnanê hem mûzîk dixwend, hem jî di komên Kurdî de dixebitî. Paşê berê xwe da Herêma Kurdistanê û tevlî şoreşa pêşmergeyan bû. Di pişt têkçûna şoreşê re neçarma ku koçberî Rojhilata Kurdistanê bibe û li wê derê ji Nesrînê hez dike û pêre dizewce. Lêbelê li Rojhilata Kurdistanê jî gelekî nedomand ji ber ku Desthilata Îranî jê re digot nabe tu li ser Kurdistanê bistirînî û ew ji Îranê derkirin. Mihemed Şêxo di gelek radyoyên Kurdî de stran tomar kirine û di jiyana xwe ya hunerî de zêdetir ji 110 stranan tomar kirine û 14 kasêt berhem dane. Di nihê avdara 1989 de li Qamişloyê koça dawîn kir û bi beşdarbûna cemawerekî pir mezin li goristana Helêliyê hat bin axkirin. من بشري Sal bi sal di rûlaleyên pir hêja û veşartî di hunera evî nemirî de tên dîtin. Goret min çeke ben sihaca